Şev xweş eylê Xwedê. Ez dimê dikim hûn bi xêr û xweşî ne. Xwedê we pîroz bike. Em kê îro qismê didiyê perçê didiyê ji dersê em çawa çawa ruhê pîroz ji me re dibe rêber. Bi xwe kilît li vir çi ye? Em çawa kanibin dengê Xwedê bibîsin? Birê em dest pê bikin em nimê bikin. Bavo em dibêjin derbas be, tu bi xêr hatî rihê pîroz were. Em dilê xwe, zihnê xwe, aqilê xwe. Canê xwe ji te re vedikin, em dibêjin, Were, were Xwedayê Îsa, were, were Xwedayê dilê me. Bi rihê xwe yê pîroz were. Zimanê min bike wek qelemê şairkî musteid, hazir. Her dilekî, her guhekî bi meshê, bi zeytê Ruhul Qudus bimeshîn. Em dibêjin ne yek ji zarokê te wek berê bimînin. Şûrê xwe ber me bielmîn kelamê xwe û me wek pemplîkê, feraşikê bigewrîn. Me wek Yesû bike, em jî bi mejdê te xeber bidin. Bi navê Yesû, Îsa Mesîh. Amîn. Amîn. Em herin Rûmiye 8 û ayetê 4. Me heftê çûnê jî got, dibêje çi? Dibêje î ku bi rihê pîroz tê rêberkirin yanê piştî Ruhul Qudus derê hevna zarokê Xwedê ne. Me got zarok li derê ne zarokê biçûk lê zarokê mezin. Yanê nudûc heye. Fehmbîn heye. Yanê mesela wextê zarokê te di salî bê tu wek dibêjî tu vê re terîqakê teamul dikî lê wextê 20 salî bê win xara rû dirin win xara ser meselan ser mewadî'an mezin den dikin ser tiştin din den dikin ne wê mesûliyet çêdibe û dengê te bîtir nas dike. Wextê zarok be belkî kê bînê te bîn bike îz heger te dayîkê ya bavikê ya kê te nas bike. Lê wextê mezin bibe dengê te jî dibîse. Dengê te nas dike. Niha me wek got dersê çûnî me got çi? Me got wê şehadê di hundirê me de, şehadê daxilî. Heva reqem yek e. Heva reqem yek ji ber ku em pê dengê Xwedê, sewtê Xwedê bibîsin. Sewt ez zanim Kobanî dibêjin sewt lê deng sewt wek hûn hez dikin. Em ji xwe em dengê Xwedê bibîsin heva mewdûek pir pir esasî ye, pir muhîm e. Ne bes ku em bieyşin lê em pê şiyar şiyar bibin. Em em yanê him di miletê me de him di bajarê me de him di alemê de. Niha vê şûra heye ez dixwazim ber we bielmînim. Û hev jî rûyê min ji we giyara ye. Her ku mirov mirovkî dengê min dibîsê ez dixwazim win şiyarmend bin. Ez zanim belkî vê şûran di kirmancî de tune be. Şiyarmend ez dixwazim win nahîdîn bin. Yanê Şiyarmend î însanê ku şiyar e û derê î din jî dibe. Şiyar me sibê we bi xweş bê rabin rabin. Tê bîrê we çû di Îşe'ya de Xwedê got awaken or sleeper yanê rabe ji xewê xwe te wey tu wey raketî û bila Mesîh rûnayiyê Xwedê li ser te were rûnayiyê Mesîh li ser te were. Di. Di ehdê nû de jî we dibe, di Efes, Efesus jî we dibe. Fe rûyê min ji we re daxwaziyê min ji we re win şiyarmend bin. Yesû Xuda Yesû di Îshahê evê de got çi? Di rûye de 0 rûye kitabê rûye de got çi? Got Ez dixwazim ya tu sar bê ya tu germ bê. Lê heger tu wek dibêjê tu ne sar î û tu fatîr î, tu ne sar î tu ne germ e, tu fatîr î ku ez ê ji te ji devê xwe verşim, verşim yanî derxim. Wow! Heva vê lûxeta ne lûxetek a yanî ez ê te hema bêjim ne mişkile ye yanî te wek dibêjin Xem tune tu sor bî sor bî tu fatî rî tu fatî na got ez ê yanî te verşim ez ê te derxim ji xwe te zanî Yesû got çi got ez espa me hûn jî perçê min in hûn jî axsanê min in pelê min in got di min de bijî bila deng sewtê min şûrê min di te de bijî. Heger hûn şûrê Xwedê nezanibin, hûn dengê wî nikarin bibîsin. Ne we ye? Yesû got çi? Yuhenna 10:10 got, Berxê min dengê min dibîsin û dengê dijman nabîse. Hûn jî em jî berxê wî ne. Hew şivanê me ye. Niha em dixwazin niha ez dixwazim tu hevalê xwe re bêje wey cem te rûniştî bêje ez şiyarmend im ez şiyarmend im ena nahêt ez şiyarmend im amên haleluya haleluya Orta wext hat miletê me şiyar bibe. Mesîh î vedigere, êkê pir nizîk de da vegere. Yanê ricûê wî, vegerbînê wî pir pir nizîk e. Û heger em ne şiyar bin, em ne hazir bin, miletê me nikane hazir be. Tamam. Şiyarmend dilê xwe pak dêlê. Şiyarmend çavê wî li ser Yesû, li ser Îsa Mesîh. Şiyarmend wek dibêjin dengê Yesû dibîsê. A mutewadi'e. Tewbe çû tê tûbe, tûbe ser rêkê tewadu tê, tewadu. Wextê ku em em zanin kirmanc em timî ser me re dibêjin em serhişk in, serhişk in. Lê tu zanî bila bila Yesû wê dilê kevir bibe, bila wê serhişk bîne bibe, bila dilê dilê beşer têkê, dilê goşt têkê. Yanî wextê ku Yesû dibêje af bike birê xwe, xwişkê xwe, em af dikin. Çend cara ya Reb? Heftê carê heft cara. Çima ya Reb? Aha, ne ji ber ku heq dikin. Kitaba Muqedes dibêje çi? Em hîn gunahkar bûn, Mesîh ji ber me va mir. Wê manê pir muhîm e. Em dilê xwe, dilê me, dilê me wek ez timî were dibêjim erşê Xwedê ye. Dilê me gerek paqij bê. Bi agirê Ruhê Pîroz were paqijkirin. Ez jî niha destê xwe em giştik rakin, destê xwe rakin Tu li ku derê ye? Heger tu dajî û makînê destê xwe rameke. Lê tu li ku derê ye? Min dibîsê bêje bavo ez af dikim. Her mirovkî şaşbînik ji min re kir. Ez af dikim. Mesîh Îsa tu bavê min e, tu şivanê min e, tu rêberê min e. Ez ez te îhtîram dikim bavo û ez çi şexs, çi mirov heye dilê min îşan ez wan af dikim bi afkirinê te Mesîh. Û ez afkirinê te jî qebûl dikim bavo. Min jî min jî af bike bavo. Heger min şaşbûnik kir min af bike bavo. Navê Yesû bavo hezkirinê xwe mide. Çavê xwe mide ez bibînim milet wek tu tu dibînî ez jî bibînim. Haleluya bi navê Yesû. Erê bavo rêberê ku jî ruhî hek weyî te dînayî ji me re ez qebîl dikim bavo ez îhtîram dikim. Haleluya. Cesedê Mesîh pir biha ye. Navê Yesû. Cesedê Mesîh pir biha ye. Büyükê Xwedê ye heva. Lê pir muhim e em di malê Xwedê de hevdê jî îhtîram bikin. Ji hevdê hez bikin. Yesû got, Î ji we bilindtir xizmetkarê giya ye. Derê û lingê giya dişo. Niha kirmanc Yesû pir ji kirmanca hez dike. Timî tê bibînê xizmetkar bîn jî hez dikin. Dixwazin lingê mirova bişûnin, dixwazin nan çêkin, dixwazin sifreyê dînin, dixwazin wergî. Lê wext hat em bi hev re bibin yek. Ez nizanim çima min heva got, heva ne di notatê min de bî, mulahazatê min de bî, lê ez dizanim Ruhul Qudus dixwaze em wergî bêjin. Niha em bi hev re herin Mezmûr Îshahê 28 û ayetê 28. Haleluya. Dibêje tu yê heva Dawid bi Xwedê re dan dike dibêje tu yê mûmê min rûnahî bide îşiq bike yanê. Dibêje Xudan şevreşiyê min dike rûnayî. Xwedê ê te di rihê te de wek min gotî rihê te de di dilê te de te qiyade bike ne bi serê te de ne bi efkarê te de. Tê bîrê we di Kronos de dibêje çi? Kronos ji min ê îshahê didî Kronos mektûbê didî îshahê pêncê Notê bîrê min ayetê çendê bî ya Rabbî bes pêncê de heft ne ye erê di wir de dibêjê îd Mesîh de xelîqak ecer e. Tiştê kevin tiştê berê Çi? Niha çavê xwe veke tiştê ecer, tiştê nû li vir e. Xelîqok ecer in. Em xelîqok ecer in. Ayetek din heye dibêje çi? Dibêje di Efesos 2:10 tê bê dibêje ez Hatim silabkirin bi Mesîh re. Heyatî ku ez hat heyatî ku ez niha diîşim, ez di Mesîh de diîşim. Wayî ku ji min hez kir û canê xwe ji ber min va da. Haleluya! Yanê wextê ku yek were te re bêjî, A tu nehatî gewrandin, tu wek berê ye. Tu bêjî, Qusîr af bike te got çi? Ez arta najîm. Ez bi Mesîh re mirim, ez hatim Wek dibêjin ku tirbê ez kirim tirbê û ez ji wî re rabîm. Haleluya. Û heger we hûn hatine şiştin yanê û îmad kirin di di avê de hewa îza got kî çax di wê çaxê de. Û heger tu nehatî îmad kirin ne mişkile ye. Di wextê ku Te Yesû qebîl kir ruhê te neva bî. Û heger te hîn nehatî emadkirin, nehatî qebîlkirin, nehatî pardon şiştin, şiştin em kê firsetkê jî ji we re nêzîkde de bi iznê Xwedê hazir bikin û niîmat bibin. Di wextê di wextek çûk de. Navê û meşîetê Yesû. Yanê hînin bîra xwe. Tê bîrê we me heftê çûnî got çi? Me got em ez rihim nemaye. Ez canê min heye û ez di cesedekî de bedenekî de dî bedenê jî bedenekî de jî ez diîşim. Nemaye. Erê. Vê ji bîr mekin. Temam? Ji bîr mekin. Win başbînê Xwedê di Mesîh da ne. Win başbîn. Yani ez vara meselakê bêjim. Yek hebî hevalek me hebî berê cax li vedixwarin. Rabî tema Kitaba Muqeddes dibêje Men yuherriruhu l-ibn fehuwe muherrer bil-heq. Yani î ku kurê Xwedê wî azad dike hew azad azad dibe. Azadî ye. Naye. Ere. Ferabî yekî caxre berda nikanî berê wek digotin pir caxre vedixwar pir. Yani pênc poket belkî vedixwarin. Û dizane lê elimî Elimî got çi? Got xelasbîn bi nimet e. Yanê wextê ku ez qebîl dikim, ez xwe mutewade dikim, ez ji Xwedê qebîl dikim. Tê bîrê te wextê ku yani î pir mudmên ser caxrê, caxrê sifteh disibê wextê qedeh wek dibêjin Gilasek ya qedehek navê xwe çi ye? Qehwe jî fîncanek qehwe jî jê re tê hewa ji giya pirtir pirtir e ne? Fe berê digot çi wextê caxre vedixwin digot ya Reb ez kê berdim berdim vê caxrê vê caxre ez nikarim ez vê caxrê nikarim berdim. Lê piştî ku elimî Min ecl hurriye hererna el-Mesîh, ji bo azadbînê Yesû Îsa Mesîh em azad kirin. Zanê çi kir? Rabî got Ruhê Pîroz got bavo ez dixwazim vê caxirina bêlim. Lê mesele ne ê min e ê te ye. Ne ne bi qudretê ne bi quwetê bi ruhê te ye. Ez didim te vê vê îdmanê. Ez dibêjim ti Tehrîrê xwe bide. Tu xilasbînê xwe bide. Azadbînê xwe bide. Rabî çi vê rûk din rabî ji xew rabî sibê ah dizanî îdman heye ekî cara cara vexwar ax gu berê gotibî ez vê carê çekim lê niha Nikanê oh dîsa vegerî cara vexê berê poketek kirî û çekir û hana paşê nimetê Yesû ji wî re hat. Sibê rabî dengek 20 ez te hez dikim. Ez te hez dikim di dilê xwe de dengê Îsa 20. Hevû evê çêroka bi rastî ye. Rabî Fîncanê qaweyê bir bi sibê, çaxra kişî xwe jî vê xist. Got bavo ez te spas dikim tu ji min hez dike. Got ena huwa bir el mesîh birullah fîl mesîh. Ez başbînê Xwedê di başbînê Mesîh di Xwedê de me. Başbînê Xwedê di Mesîh de me. Emîn. Ferabî piştî wê fe wê şiûrê zenib cem wî çû. Piştî wê rûk didi çû rabî sibê rabî fîncan qewa çêkir dîsa xwe got bavû ez te spas dikim tu ji min hez dikî. Caxirê xwe bir ez tê xwe jî bir ekî vê xista rabî uf hez nakê caxirê vexê. Xwedê Mesîh wê rexbê caxira wê îdmana temamen bir. Lê berê giya dersik hebî dersik dixwast ber zarokê xwe bielmanda. Yanê Xwedê ji me hez dike. Ne ser ne ser Ne ser ku emalê me. Kitêba Muqedes dibêje çi? Dibê bi nimetê hûn hatin xilaskirin ser rêkê îmanê ne bi emala kes ji ber ku kes pîşê Xwedê xwe pê nebîne. A ez sê roja ez sê meselen hinek hene dibêjin ez tê bîrê we wextê Mesîh got bi Bitrus re bî. Paşê du mirov hebin yek got ez gunahkar im got ez tiştî nizanim ê din jî got a ez heftê sê roja rojiyê digirim û ez eşûrê xwe didim û ez wergî dikim ez wergî dikim. Aha te zanî lê başbînê Mesîh başbînê Mesîh e felek. Gloria ne baş e. Yesû baş e. Hindrîn, Delîl, Mehmûd, Welîd, Ehmed, Fatma başbînê me tune ye, başbînê we tune ye vê ku Mesîh be. Kî mihtacê doxtir e? Em giştik. Yesû got, Yesû got, Merî nexweş îhtiyacê xwe ji doxtir re heye. Merî saxlem îhtiyacê xwe ji doxtir re tune ye. Lê kî vê guneh e? Yesû. Tenê Yesû vê guneh e. Ew doxtirê me ye. Haleluya. Ez zanim em hîro tişkî ji dersê xwe derketin lê vê nuqatna jî mutealiq e bi bi mewdûê em çawa dengê Xwedê bibîsin, çawa Ruhê Qudus me re dibe rêber. Niha nuqtak din jî heye. Wextê ku Xwedê we bi îtîcahekî mueyen re bimeşîne, Xwedê ya ê we bigire, ê we paş de bigire ya ê we serbest bike. Tê hane di rihê xwe de tê zanibe a ay çirê kesk heye ya çirê sûr heye. Dewê sûr, çirê sûr heye ez nikarim herim. Yanê û selamê jî hebe. Yek cara mesela wextê di cahek muayen derê hana ihsasek cem te çêdibe, hana daxwaziyek, rexbak cem te çêdibe. Wextê ku çirê kesk hebe, dewê kesk hebe, çirê kesk bimeş. Selam hebe bimeş. Tinebe na mesekine. Mere. Haleluya. Niha nixtê didiyê terqê didiyê çawa Xwedê me qiyade dike ya ji me re dibe rêber. Ser rêkê elhem yanê dengê daxilî dengê daxilî. Rûmiye Ishahê neh û eyetê yek dibêje çi? Resul Palos got ez rastiyê di Mesîh de dibêjim. Ez vira nakim. Ji ber ku demîrê min bi serekî Ruhul Qudus bi min re dibe şahid. Demîrê min şahid e. Haleluya. Dengê rihê te, dengê demîrê te ye. Karên şagirta Emal Resul Ishahê 23 ayet yek dibêje çi? Polis li widerê hebî li widerê meclis şuyûx hebî. Civînê civînê ê mezina hebî. Gu çi? Gu birên min. Ez min ez min heyatê xwe min ciyanê xwe pîşê Xwedê derbas kirî. Û min wezîfê xwe, şixulê xwe, karê xwe, xebatê xwe bi damîrekî kamil, temam çêkirî. Vê qusîr. Haleluya. Heya vê rûê. Paşê got çi? Got ez muwatinek heqîqî me û muxlis me. Yanî dirûst im. Yahûdî dirûst im. Heva di tercemê tefsîriyê de dibêje, teb'a min ji we re tewdîh kir tişkê. Yani ez kê sualekê ji we pirs bikim, pirsikê ji we pirs bikim. Damîrê we. Pak e lê zenib tê de heye. Vê vê suala pir muhim e. Ne hewce tu cewabê bide lê dilê xwe de cewabê bide Yesû. Heger tiştin hene gerek tu tûbe bikî, tûbe bikî ser. Lê heger çi îdman heye cem we, cem te, zanibe Xwedê ji te hez dike. Xwedê ji te hez dike, Yesû ji te hez dike. Wî te qebîl kirî û tu hur e, tu azad e. Rihê te hatî azadkirin. Nefsê te gerek tu Zihnê xwe û dilê xwe bi avê cîhanê, bi kelamê Xwedê, bi kelamê pîroz, kitabê pîroz, kitabê muqedes tecdîd bike. Û wê tiştî pê di Xwedê, Ruhul Qudus ê te alî bike. Di ser wê îdmanî herê bi agirê Ruhul Qudus wê tiştayê here. Ne bi quwet, ne bi qudret lê bi rihê min, dibêje Xudan. Hûn zarokê Xwedê ne. Heger hûn bi rihê pîroz tên qiyadekirin, tên rêberkirin, hûn zarokê Xwedê ne. Haleluya. Niha Yuhenna 8 Ishahê 8 û ayetê 9 dibêje çi? Dibêje î ku bîstî iqna dibe bi damîrê xwe. Dibêje yek bi yek çûn pîşê xelkên mezin. Ji ê mezin heya çûk lê tenê Îsa ma, Yesû ma. Tê bîrê we heva meselê ew ê dibêje. Wextê ku pîrkek hebî ji keçikek hebî wê wê wek dibêjin girtin. Kitab dibêje çi? Dibêje bi'amel el zina. Ew ê. Yanê tiştî pîs dikir. Û vanî dîndar vê keçika hanîn pîşê Yesû got Yesû yanê yekî wî bicerbandane ne weye. Lê tu xwe pirs dikî eceb dîndar in û çawa çawa li cem malê malê zaniye ya malê wey tiştî pîs dikir. Yani çawa dî wê diker diketin. Çima? Anyways, hewa mewduek ji rojek din re ye. Lê hanîn cem Yesû û ya vê re gotin ku me heva girt tiştê xerab dikir. Di şerîetê de Mûsa got gerek em wê bi kevira heya mirinê lêxin. Em bi kevira wê bikujin. Wê tenê hanîn, wî nehanîn. Eceb mêrik kiva çûyê. Bes hanîn, wê hanîn û Yesû xwe re rûnişt ser erdê û hêdî hêdî destê xwe ser qûmê ser erdê ji xwe re risim dikir. Piştî wê Yesû got, Î ji we vê guneh e, bila kevirê bibe û lêxe. Paşê yek bi yek, yek bi yek demîrê wan ji wan re got. Ê ji ne demîrê wan ji wan re got. Yek bi yek hêştin. Ji ê mezin ji muelimî şerîa ferîsîna heya biçûk. Tenê Yesû'î vê guneh. Xwedaya Xwedaya paçayê paçayê mabûyî. Vê lê nerî û got keçê min. Eyna hum mudînîkî. Wanî li ser te hukm kirine kanî ne? Hallelujah. Hallelujah. Lê nirî Yesû nirî ku gî çûn. Yesû virê got ez jî li ser te hekim nakim. Tenê ê qudretê xwe hebî li ser wê hikim bikira bi çavê agir, bi çavê evînê, bi çavê hezkirin û bi çavê rehmetê li wê nirî û got Ez te af dikim here ez te îdane nekim, ez ser te hekim nakim here û arta vê xeletiyê meke. Vê gunehê meke. Rehmetê Xwedê. Hezkirinê wî wek ê dayîkê ye. Heger îro min ûn di mişkileyka de ne, hewa îdane neke. Çavê wî, çavê wî wey bi hezkirinê tije. Bi agir, wê agirê hezkirin e. Li we dinirê dibêje ez we îdane nekim. Haleluya. Hûn in bîrê xwe. Koronos mektûbê Koron Koronos îshahê 51. Î ku di Mesîh de bê hew xelîqak ecer e. Ê kevin ê berê bay bay çû. Ê nû ecer niha li vir e. Haleluya. Niha Daniyel îshahê yek û ayetê 18. Li vir da dibêje çi? Dibêje dibêje di wextê dawiyê de paçe hebî, melek hebî rûnişt. Û got çi? Û bi xizmetkarê xwe re got çi? Got bi reîs li xedemê yanê. Ji ku ji min re Nebuchadnezzar ez nizanim bi erebî dibêjin çi lê paçayê wê derê melek wan re deng kir temam wê re got çi? Û got Mene yek wek Daniel û Hananiah û Mishael û Azariah me dît. Ne yek wek wan hebî. Ji ber wila me hewna me wan cîk da wan, şixulik dan wan, mansibik dan wan. Ji ber ku pîşê melek bişixulin. Xêr e, ayetê 20 dibêje çi? Ayetê dew heşt heya bîsta em dixwînin, heşte heya 20 dibêje di her meselekê de di her mewdûekê de her meselekê de Ne yek qudretê wan di hikmetê de ya di fehmbînê de hebî. Wextê ku melek wan pirs dikir, cem wan hebî. Lê dibêjê çi? Dibêjê Daniel û hevalê wî 10 cara bîtir baştir bîn. Ji wê çaxê tu zanê di Misrê de ew hebîn, sahir hebîn û wanî rihê pîs de dişixulin de hebîn. Lê Daniel xêr e quwetê Xwedê heqîqî ye, quwetê Xwedê hezkirinê Xwedê heqîqî ye. Xwedê wextê Daniel xwest, dixwest miletê xwe xelas bike. Yanî mebêjin ez yek tenê me, o ez hatim kilîsê nehatim ne mişkile ye. Na, vê te nabê. Dengek ji Xwedê, hemsak ji Xwedê. Kelamek, şûrik, şûrik ji Xwedê, şûrik tenê kanê miletê me bixêrînê. Yesû got, pardon, Dawîd got çi? Dawûd got, Ax, ez xizmetkar bim pîşê qapî Xwedê, ez wek dibêjin qapici bim, wek tirk tirk dibêjin, ez qapici bim pîşê di malê Xwedê de baştir e ku ez wek dibêjin padşeh bim di hezar cîkî din de. Wow! Dawûd melek bî. Xwedê jê re xêrê zanê Xwedê xêr wî kir melek. Ji ber ku dilê wî dilê xizmetkara bî. Dilê wî dilê dilek mutewadi bî. Wî got Di bîrê we wextê hew Saul Şawul yanê melekî î di wê derê de hebî û ne baş bî Xwedê zaten Dawûd mesih kiribî zeyt kiribî. Bes Dawûd wê çaxê gotibî ez kî me ez Xizmetkarê Xwedê Memsûh, ez destê xwe pê dimê. Firsat pir ji Dawûd re hat ku wî bikuje lê ne na nekuşt. Heva di ehdê kevin de ye hûn dikarin herin peymanê kevin de xwe re bixwînin. Nuqtê tawiyê ez zanim vê dersa çikê dirêj bî ji we re lê ruhê pîroz niha we mezin dike. We fereh dike. Me gişt dika. Niha em çawa dengê Xwedê dibîsin? Em çawa dengê wî nas dikin? Dengê Xwedê û şûrê Xwedê yanî şûrê Kitaba Muqedes tim yek e. Heger tu şûrê wî nizanî tu nikanî dengê wî zanibî. Yesû dize bîra we? Got çi? Bi Yuhanna eşra 27 10 û 27 ku berxê min Dengê min dibîsin. Ez wan nas dikim û hewna paş min tên. Yetbe'ûnenî, paş min tên. Haleluya. Niha Tesniye ayetê 30 û pardon Ishahê 30 û ayetê 10 dibêje çi? Dibêje wextî ku di dengê Xwedê dibîsê û tu Emrê wî wey di kitabê de hatiye zîkirin tu dibîsê û paşê tu ji Xwedê re diftilê tewbe dikê bi dilê xwe giştikî de ne bi nîvî de bi dilê xwe û nefsê xwe giştikî de. Niha bereketê Xwedê meşrût e. Hezkirinê Xwedê ne meşrût e lê bereketê Xwedê meşrût e. Hezkirinê Xwedê vê pere ye lê bereketê wî meşrût e. Wextê ku em dibîsin em wî dibîsin dengê bavê xwe şêma şêma Kurdistan şêma destê xwe em em bibîsin guhê xwe vekin sewtê wî dengê wî Em paşê em bi dilekî xweş wî îtîa dikin, îtîat dikin yanî dengê wî dibîsin, qebîl dikin piştî wê bereketê wî tê ser me. Bereket tim û tim tetbe el mutiye. Yanî bereket tim û tim piştî Î ku dengê Xwedê dibîsê tê. Haleluya. Û ez zanim hûn dengê wî hez dikin û hûn dixwazin dengê wî bibîsin. Niha du ayet me hene. Em wan jî bêjin paşê em nimê bikin û vê dersa ez nimê dikim ji we re jî bî pîroz bîn. Di rûya Ishahê sisê û ayetê 20 dibêje çi? Dibêje ez ber derî dilê te sekinî me û ez li derî dixim heger win dengê me bibîsin reqem yek dengê me bibîsin paşê derî vekin qapiyê vekin ez ê werim û em ê bi hev re nan bixwin. Yani ez em ê bi hev re bijîn, em ê bi hev re biîşin. Haleluya. Rûmiyê 8 û 2 û 4 dibêje çi? Em bi vê re xelas kin. Vê ayetê hefiz bikin. Rûmiyê 8 2 û 4. Î ku bi rihê Xwedê tê rêberkirin, hevna zarokê Xwedê ne. Haleluya. Haleluya. Ez bi rihê Xwedê hatime rêberkirin. Ez zarokê Xwedê me. Ez dengê şivanê xwe dibîsim û ez ji dengê xerîban nabîsim. Yesû Îsa min nas dike. Ez dengê dijman nabîsim. Haleluya. Haleluya. Destê xwe rakin em bi hev re nimê bikin. Bava te spas dikim. Ez dibêjim miletê te natê hez natê livankirin. Çima? Îş bû ku î siqetê xwe dikê te bavo wek wek çiyê Sihyûnê ye. Natê hez hezkir dihezkirin yanê me bîn hez. Natê hezkirin, dihezkirin. Nahezê, nahezê. Miletê te nahezê. Ji ber ku siqetê xwe dikê te. Em dikin te ya Reb. Bavo di dibêje heger dilê te heye û tu mutiye, tu guhê tu dengê min dibîsê. Tê ji başbînê erdê bixwe. Em dibêjin dilekî dilekî mutiye me de, dilekî mutewade bi me de Reb. Ez dibêjim miletê te herê sewiyok ecer. Çemê Kûbanê herê sewiyek ecer. Di dengê te de dengê şivan bibîsê û dengê xerîb dijman nebîsê. Rihê pîroz wan wan mez wan teze bike, wan mezin bike û ji wan re bibe rêber. Ber wan bielmîn, dengê te bibîsin, bibîsin. A vê deng vê ê dengekî bibîsin hana hemisakê paş wan. Ê bêje vê rekê bibe, vê rekê mebe. Navê Yesû. Em em te spas dikin rihê pîroz. Ji te hez dikin. Spas Yesû. Navê pîroz, navê te Yesû, navê Îsa. Amen. Amen. Haleluya. Ez dibêjim vê dersa ji we re bibe bereket pir mezin, pir pir mezin. Zanim vê mewdu'a ne qulayî ye, lê vê mewdu'a pir esasî ye. Û hevna û efer min ji we re vê mewdu'na yanê şagirtê Kitabê Muqedes dibin. Heger bin jî dielmin ez bi we pir pir serbilind im. Sualên we heve ji min re yazî bikin ya dengê xwe bişînin û Xwedê we pîroz bike. Ji we hez dikim. Spas.